Bi hatina sala xwendinê ya nû li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê welatî ji bo kirîna pêdiviyên dibistanan ji zarokên xwe re berê xwe didin sûkê. Tevî ku nirxê pêdiviyên dibistanan buha ne jî lê welatî li gorî dahatên xwe pênûs, lênûs û çanteyan dikirin. Xwediyê dikaneke pêdiviyên dibistanan Mihemed Elî Mûsa ji Rojava TV re got, ji ber buhabûna nirxan îsal weke salên derbasbûyî daxwaz li ser pêdiviyên dibistanan tune ye. مدارس بشكل عام ميداني انا كف خدي حركه هنا يعني ضعيف نه gelek وەک salê çûnine ji ber irtîfaa dolar jî û kiriya bidahata ku ji Helebê tê Şamê tê wele Sîn bi irtîfaa gumrikê û ecaratê wa gelekî zêde ne بالنسبة للإقبال عالمي kêm gelekî kêm e. يعني ne wek salê par îsal بشكل عام يعني tişkî بسيط am ji muwatin re yani kayê çi bileheqe çi neleheqe. Yani bê talebekî bikir eqel talib sefê yekê be kêmî 200 250 hezarî بس çente û sadrî û anakê tikî ji xey qirtasî û ji xeynî libsê şitwî yani xwedê me hinçê alemê bi zehmet e gelekî zehmet e. Xwazin çiyeka mes'ûl be çiyeka ser vî karî sekine yani piçek alîkarî bikin bi alemê vî miletê xwe re ev ê gul vir mayî giş perêşan in û feqîr in yani. Dayikeke ji Qamişloyê ku serdana sûkê kiriye dibêje çiqas nirx buha bin jî lê ew ê ji zarokên xwe re pêdiviyan bikirin. Xwedê îro çend roj zarokê me li pey me ne dibe ka me bin em deftera bikirin. Gelkî kêfxweş im medreseyê kêfa watê hîdayeta medreseyê gelkî kêfa watê bi rastî. û Xwedê niha em keçika haniye ji bo ku em deftera jêr bikirin da herê medreseyê gelkî kêfa watê. Dê yanî mirov desteng be ne desteng be divê mirov zarokê xwe bikirê û zarokê me divê bielmine tişta zane bin. Li gorî amarên Desteya Perwerdeyê dê îsal li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê 900,000 xwendekar li 4100 dibistanan proseya xwe ya xwendinê bibin serî. Dewama fermî ya destpêkirina dibistanan jî 8 mehê dest pê dike.